Lêkolîner û berpirsê têkiliyên giştî yên Navenda Firatê ya Lêkolînan Welîd Çolî têkildarî rewşa ku Sûriyê tê re derbas dibe axivî. Welîd Çolî destnîşan kir ku destwerdanên dewleta Tirk dibin sedem ku astengî li pêşiya tifaqên li Sûriyê çêbin. Hikûmeta veguhêz bi îrade ye. Welîd Çolî da zanîn ku a girîng li Sûriyê pêkanîna pergala nenavendî ya demokratîk e. Têkildarî rewşa ku Sûriyê tê re derbas dibe, destwerdayên dewleta Tirk ên li herêmê û daxwazên raya giştî, lêkolîner û berpirsê têkiliyên giştî yê Navenda Firatê ya Lêkolînan Welîd Çolî axivî. Welîd Çolî bi bîr xist ku piştî hilweşîna rejîma Be'sê li Sûriyê, rêxistina Heyet Tehrîr eş-Şam bû desthilat, ango bi pêşengiya wê li Şamê desthilat hate avakirin. Welîd Çolî da zanîn ku HTŞ'ê qonaxa guhertina siyasî û danûstandinên neteweyî bey beşdarbûna pêkhateyên Sûriyê dimeşîne. Piştî hilweşandina rejîma Esed di ji xwe wek em dizanin ev desthilatdara ku Sûriyê de wek rêxistina HTŞ'ê a Heyeta Tehrîr Şam em dizanin ku ew bû a yanî bi navê wê bi kêmanî bi navê wê û bi pêşengiya wê na desthilatdara Şamê hat avakirin. Merahilê ê ew ê jî yanî ê merhela yanî a ku vê demê tê derbas bi hat guhertinên siyasî ya jî tehewula siyasî merhela siyasî ji xwe ew pêk tîn yanî ti beşdariyê ti pêkhata ti beşên siyasî tune yî wek tek rêxistin. Welîd Çolî bal kişand ser destwerdanên dewleta Tirk a dagirker û zirarên ku bi xwe re tîne û diyar kir ku ew jî dixwaze sîstemeke li ser esasê dijberiya îradeya gelê Kurd û pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê li Sûriyê ava bibe. Rastî a Tirkiyê ser asasê ku sîstemek di Sûriyê çêbibe ya jî rejîmek di Sûriyê çêbibe ser asa dijîtiya ser dijîtiya îrada gelê Kurd û dijîtiya destkeftên Kurd û pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê tabimetê. Ji bo wê em vê tevliheviyê dibînin. Niha rêxistina dehê Adarê asasen ava bû ser asasê agirbestekê ser asta Sûriyê giştî. Ji bo yek ji van tîfayê ji vê rêxistina yanî a Adarê rêkeftina Adarê de ku penaber jî vegerin û tîfaqîk çêbid orta Şamê û Bakur Rojhilatê Sûriyê de li aliyê tevlêbûna hikûmetê de. Welîd Çolî diyar kir ku divê bê naskirin ku niha Sûriyeke nû tê avakirin lê ew di rewşa heyî de nikarin navê Sûriyeke nû lê bikin. Heta niha rewşa Sûriyê nehatiye diyarkirin. Beriya giştî divê em em vê serrast bikin. Yanî gelo bi rastî jî ev Sûriyek nû ye? Sûriyek nû ye ya jî em bêjin Sûriye di çi rewşê de ye? Yanî rewşa ku Sûriye têr derbas dibe rast e rewşek bê Esedê, bê Îranê, bê Rûsyayê belkî Rûsya jî heya astekê ne hazir tê de. Lê em nikarin navekî Sûriyê bikin bi rastî di rewşa niha de ku Sûriyek nuh e. Baweriya min ez dibêjim heta ana jî Sûriyê diyar nebûye yanî. Welîd Çolî destnîşan kir ku tecrûbeya sîstema navendî ya li Sûriyê tecrûbeyeke ne serkeftî ye û divê di Sûriyeyê de xwedî îrade bin. Rewşa Sûriyê, nerîna wan î di Sûriyê de ku ev Sûriye çi be, Sûriye bi çi rengî be. Çimkî tecrîba ku derbas bû di Sûriyê de tecrîba navendiyê bi rastî tecrîba gelekî yanî ne serkeftî bû û me dît aloziyê ku Sûrî dî aloziya Sûriyê derket asas encamê navendiya eşq bû a ku Sûriyê têr derbas bû. Ji bo wilo Sûriye wek em dizanin Sûriye yanî ew e rengereng e. Netew tê de hene, yanî mezahib tê de hene, edyan tê de hene. Vana bi temametî gerek îrada wan di Sûriyê de pêk bê yanî. Ev yanî pêkhatina vê îradê di Sûriyê de bi rastî bê demanatê destûrî jî nabî yanî. Divê demanatê destûrî.